te bikim. Kerem kin. Mazot zêde dibe, çima ewqas mazot zêde dibe? Çend hefta da pir zêde bû, bilind bû. Tu çi dibêjî ser? Ka çi zêde nabe, mazot tenê zêde dibe. Xwedê mala me mîrat kerê wele û bîle. Ka çi zêde nebûyî li Tirkiyê de. Mazot tenê zêde dibe. Hele herin şûna, ez zana şûna Dîclê têm, hele li wan dera binêrin. Tu dibî Afrîqa ye. Ji xwe halê me hat dibe. Ketin du AKP û ketin du ew û hala li halê vî însanê binêrin, hala li halê vî miletê binêrin. Yanî va çer dibe. Va terik ku vî dawiya hanê. Ev ya çer dibe. Kê wisa mezin dike çima wisa baha dibe ew dibe? Ez ji te re bêjim, sîstem destê merivê yaniş da ye. Sîstem ne rast e, ne doğru ne, du xelkên in. Du xelkên in, du menin in. Apê Musa gotî gotî Kûçik ê min e, ma li ber derê xelkê deewtin. Li ber derê xelkê ne, ne mazot ma, ne tişt ma tev dan xelkê çûn. Hê pir biha dibe, hê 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 ve çi hê pir mayî. Mereq nekin hê payî. Hê pir mayî. Sedema wî û nabînin çi ye? Kapîtalîst sîstem e, hegemonyayê Rojhilata Navîn û û Amerîka û Ewropa ne digel Îsraîla xwe. Sedem ew in şer e. Sedem şer e. Bêaramî ye. He? Min got sedem şer û bêaramî ye. Wextê ku aramî hebe awa bilindbûna fiyeta çê nabe. Çima aramî tune ye? Tune ye ji ber ku berjewendiyê hinkiya di bêaramiyê de ne, bêaramiyê bilind dikin. Deriyê Hurmuzê girtin, çima girtin? Ji hineka re rind tê loma digirin. Wextê buhabûn bibe hinek pir bilind zengîn dibin ku dibêjin kapîtalîst sîstem wê çaxê pergala kapîtalîzm vî karê dike. Mazot her roj zem dixwe ji ber piskirêkê dervane yanî ji Orta Doğuyê bigire, Sûriyê bigire, li şerê Îranê bigire. Li der ku derê çi çêbe sebeba wî davêje ser gelê Tirkiyê di vira de di nîşandan. Ji ber wî yanî ez me ewqas zanim. Çima tim tê serê vê derê? Ku çareserî ji derve de nayê kirin mesele ew e. Yanî em bêjin sîstema dewleta artix çawa be em ya tam fehm nakim. Ema yazixe ji vê miletê vir re jî yazixe. Ji çareserî gere were kirin. Ku ji bo li Tirkiyeyê çareserî were kirin gere pîşî bi Kurda re li hev werin. Ku kînga kîja roj bi Kurda re li hev hatin li vê sedema mazotê bigire en basît em bêjin ez jî li ekonomiya Tirkiyeyê bigire ewqa xirabûn çênabe. Xwedê bike bibe 150 200. Bira kilît kapatmiş bikin ew ê çarekî jê re çêbe. Ew ê ji xwezayê re jî baş be ne? Tabii. Birlik beraberlik heta birliga me tune be boş e dawe. Spas. Spas. Hadi ser. Xwedê qebûl neke. Halê me belî ye. Erê wele. Çima wisa dibe? E çima wisa dibe? Kî li ku derê li hev dixe zarara wî em dibînin. Ka tişkî me û Îranê û Îsraîl çi li ber hevdû heye? Îran û Îsraîl bi hevdû ketine, cefa wan em li vir anê dikişînin. Ya ew jî di nav de ne. Ji xwe birincî merivê mezin ew in di nav de. Demekî îş pîlxiya wan bi hevdû re heye qey. Ka yanî sebeb çi ye? Wela hîn wisa bûye yanî heya çertarî pir zor bûye. Em nikarin îdara xwe bikin îdî. Çawa dibe yanî bira ez ji Mûşê hatime viranê, ez ji Mûşê hatime xestê sax bî. Heme tu sax bî. Ez ji Mûşê bi erebê hatime viranê gelişa min milyar û nîv mazot dişewitîne. Gîdişa min jî milyar û nîv mazot dişewitîne. Yani zêdekî îro ew qasa mazot bûye 150 milyon pere. Yani pir zor bûye. Xwedê yardım bike. Spas dikim. Gelek spas. Sağ ol. Sîstem îro di vê ewkê de di vê navê savaşa Îran, Amerîka û Îsraîl çiqas şer kirin ew ew qasa zêde mazotê zem bixwe. Şer nebe çima mazot bilind be? Boyê mu nizanim zaten AKP her zaman zem e. Yani êwî ka doğru dirist tişkî heye. Zemê pêştir. Çend sala ser zemê de hêca î zem bibe. Ha zem bibe. Çima dibe? Ekonomika î çokmîş biye mecbur dike. Serê emekliya xwar. Ay serê êdinê jî bixwe. Erê ama çi ye çi bikin? Ya me heta kê derê herin. Ha bîre zam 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 ma tu veqey ev bû çi? Ya li Îranê di savaşê di herbê de ye. Li wê derê hezar ka de li vira 80,000 ka de. Ka we dibe. Sîstema me carkî xirab e. Sîstem Were Maliye Bakanî got ez heyeta vergî efî naynim. Ez ana di xeberê de mêze dikim. Ew pênc heb zengînê Tirkiyê 200 milyar dolar efû hatiye ji wan. Feqîra tune ji xwe feqîr mirine. Birenkî nîj bimirin. Çunkî ewan destek dek. Destek neda ewan serim. Bira milet rabe ser piya. Bi min û wî nabe. Ya me ez ereba me hemû ereba firot. Ê ji ber vê mazotê ez kar nakim. Ez ji kê derbînim? Yazık e, insana re yazık e, mileta me re yazık e. Yani em kî Tirkiye em dibêjin divê at gözlüğü. Ya em çavê xwe nakin. Heta ma bin em ê di vî halê de bin. İran di herbê de ye. Ya li derê erzan e, çima li Tirkiye be? Na, ya hanî doğal gaza me derketibû, petrola me derketibû, li Gabarê derketibû, li Güneydoğu gişt petrol e. Ev kuda çû? Ev têr nake, têra dizan nake. Wata diz hebin, tu çiqa bikî jî têr nake. Serî xirab e, binî jî xirab e. Heta ku meriv xwe dirust neke, dest xwe neke ser vicdanê xwe, qelbê xwe, meriv di ava nabe. Xwedê bela we bide. Sedemayê çi ye? Sedemayê ne Îran e. Ê me hema li cîkê top biteqe zemê em dibînin. Yanî sedema şer e? E. Şerê Tirkiyeyê. Mazot biha dibe, tu karî ser vê çi bêjî? Sedemayê çi ye? Çima ew kes biha dibe? Wê her ji Amerîka re bêje, min re nebêje. Amerîka hat xwe li vira kir bela. Li kê derê? Li Îranê. Sedema wî sed be. He? Sedema şer e tu dibê. Sedema şer e lê ma ji sedema min û te ye. Çünkü li ber şerê Îranê mazot zem dixwe. Piştî hindî jî nav Tirkiyeyê de jî ekonomî aborî gelek baş niye. Hindî pê çîtin, hindî dike jî xirabtir bîtin. Em hemû dizanîn, hûn jî dizanîn. Pirsîn baş e belê bo pirsê çi tişt nehêde cî yanî em beş em bes pirsin yanî em çi tiştê dikê ge nakin. Ji ji her tişkî ba dibe tenê mazot nine îja çawa ji destê giş Amerîka de ye. Mazot tenê ne mazot zêde dibe nan zêde dibe ê tiştê din ê zêde dibe. Îşala Xwedê çê bike bila bikeve. Îja alîkî de gerek gel ji xwe hinkî dengê xwe bilind ke. Gel dengê xwe bilind nake ewa dewam dike. Ji ber wî ê me ê me girt ditirsên deng deng ji xwe dernaxin. Ê rokî di ro sê ro heftekî awa elimîne îda ê û milet birçî ye ji ji ber birçîbûnê da qafê wan naşixule yanê fikir tine. Ji me re fikir lazim e. Ka em çer bikin em karin bi Erdoğanê. Em nikarin. Her rozam her rozam û indirip tune. Em jî ketin belê wî. Wala em natirsin, çima em bitirsin ma? Na na em ji Xwedê ditirsin wala. Xwişka min ka em çer bikin. Destê me de çi heye? Qanûn nîzam cewmî wî tune ye. Bêje çi ew e? Çi dibe ji gel dibe. He. Ew heta kengê wisa be? Wala de inşallah em ê îcar bişînin. Abla işte çikî wanî bêjim kerê mengî pir e bela kerê me werdibe abla. Yanî înşallah bibe 150 milyon bira milet fehm bike. Milet heta nebe 200 milyon jî fehm nake abla. Yanî ez te açık açık bêjim abla. Yanî ka vî heyatê heyat e. Yanî gerçekten heyat nine. E tişkî anka kîr bê jî bê avê em heyata me xweş e. Wella heyata keskî nexweş. Dewlet, ekon, hikûmet her tişt bû ew. Wela. E çima wisa dikin sedema wî çi? Sedema wî çi? Em ê çawa bibêjin? Ez tişkî dibînim nabe li vira. Tiştek pirsgirêk be em ê jê derxin. Na, na Xwedê. Ditirsim. Öğrenciyim jî dixwînim jî nabe. Tamam. Emanetê Xwedê bin. Ser çava spas. Ekonomî xirab e, ji ber hindê zêde dibe. Ew qas jî dewam ke tê zêdetir be jî.